Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin mijara me ye vê hefteya bername civat taybet e bi pêşveçûnên operasyona bejayî ye Tirkiye û girewa Qesede ango Rîhana Qesede li ser rejêma Esed. Mijara me li geh yek jê mamoste Rojhat Amedî siyasetmedar, herwiha mamoste Mustafa Cuma endamê polîtboriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe rasteyî mêvanê bername civat bikin. Di rêya hiştina komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast ser ekranê RK û di heman demê de ser pexşa Radyoya Rêbaz tê pexşkirin. Mamoste Mistefa ez ê ji cem te dest pê bikim. Di çend rojên borî de hate eşkerekirin ku Amerîka çi ji bo Tirkiye pêşniyar kiriye û Tirkiye da çi daxwaz jê Amerîka kirine û di heman demê de Rûsya jî helwêsta xwe daye xuyakirin derbarê operasyona bejayî ya Tirkiye ku Tirkiye roj de li ser encamdana wê û gefan di vê derbarê de dixwe li ser navçeyên bindestê Qesede de. Ez ê ji pêşniyarên Amerîka dest pê bikim. Amerîka yek ji pêşniyarên wê ya herî sereke dibêje ew ê destêwerdanê di heykeliya Qesede de bike. Ew navên ku cem Tirkiye di cihê dilnerehetiyê ne wê we dûr bike. Gelo ev pêşniyara Amerîka ji bo Tirkiye heta çi astekê wê cihê em bêjin baweriyê cihê hebûna razîbûna Tirkiye bin armanca Amerîka jê çi ye? Û temaşevanên Arkê bawerim bawerim wê ne cihê raziya razîbûna Tirkiyê be ji ber Tirkî bi baweriyê min yanî ne meseleyê qesed û îdara zatî û ev tiştanan e bawerim yanî ew dibînin îdareyekî Kurdî heye ew wilo dibînin. Ez û te bi çi rengî lê binêrin ev ne gelek girîng e. Li cem Tirka, Tirk dibînin ev rêveberekî Kurdî ye. Ev rêveberiya hanê di rojê pêş de mumkîn e yanî baştirî wa bibe. Heko Emrîkî piştgir bin jê re bi rengekî Taybet wê di rojê pêş de yanî cî bigire wek herêmekî parçeyekî Kurdistanê dîn bê avakirin. Li vir yanî bi qenaetê min Tirkî dixwaze vê yanî hala ku heyî bişkênînê. Ne li cem wan ne mesele qesed e û ne ji bo rêveberiya xweser e û ne tiştekî dî ye û ev tohme û tambarkirina yanî qesedê belê. Mamoste Mistefa her helwestê ku bi cuda ez dixwazim bigihine encam temaşevan bizanibin Amerîka çi xwestiye. Niha li vê derê Amerîka weke te da xuyakirin ku di vê pêşniyarê de em bêjin te got Tirkiye pê razî nebe. Madem armanca Amerîka ji vê pêşniyarê çi ye eger pêşwext dizanê ku Tirkiye bi pêşniyara wê razî nebe. Belê ya ji ji ew ser wa dimîne ji xwe re çawa her terefek bi çi rengî lê dinêre ew tabiî wa ye bes qenaetê min Emrîkî yanî a talê îro bû ez bawerim John Kirby yanî deng dikir û yanî bi telîfonê bawerim serekê parastina Emrîkî jî bi Heqan Fîdan re deng dikir. Ino êrîşekî we li ser Rojavayê Kurdistanê karê me bi Qesedê re lawaz dike dide DAIŞ'ê. Ev canibek canibê dîn digot yanî hevbeşên me Qesed em qebûl nakin hûn yanî îro ti tedayîkê ew êrîşeke li ser wa bikin. Yanî helwesta Amerîkî bawer im belkî di warekî stratejî de ji bo rojên pêş Amerîkî çawa difikirê Em nikarin yanî niha li ser bisekinin bi xurtî ji ber ew ji wan re dimîne lê bi qenaetê min hinek berjewendiyê Emrîkî heye mayîna wê li Rojavayê Kurdistan û li Başûrê Kurdistan yanî lav Kurdan hebûna wê baş e ji canibê dî jî ino cîkî xwe girtê li hundirê Sûrî zû zû dev jê bernade ille kengî çareserîk siyasî ji wet'ê Sûrî re hat naskirin. Baş e mamoste Mistefa. Doktor ez ê bêm dixwazim nerîna te jî bizanibim. Yek ji pêşniyarên Amerîka ew e ku rola pêkhateya erebî di rêveberiya ku niha heye çiya PYD bê ya ku qesedê wê diparêzên bêjin. Ev pêşniyara Amerîka yanî wê çi? Bandorê bike heta ku Tirkiye operasyona xwe ya bejayî rabigire, rawestîne. Kar baş silav û rêz. Yanî derenirê me de hetanê ana ka diplomasiya Amerîkî têk vedike. Yanî nikarîbûn di roja îro de karîbûn bike rêkeftineke navbera Qesedê û Tirkiye de ke ev şerê hanê rabe. Ji holê hetanê roja îro Tirkiye gefa li Rojavayê Kurdistanê dixwe û tehdîd dike ku wê derbas be. Amerîka hewl da Brett Marcox yanî derbasî Rojava bû hevdîtinên li nav Mezlûm Kobanê re jî dîtinê wî na weke yanî projeyeke Amerîkî hebû. Diktor dengê te hinekî ne bi zerarî dike eger maykê te ji devê xwe dûr bike yan îlacek were kirin ji ber dengê te ne bi zerarî dike. Doktor Kerem ka. Ez nezam deng baş e? Belê Kerem ka. Kerem ka. Yani Brekma Kurd bi xwe yani weke pêş yani pêşniyareke bû ew wek projeyeke Amerîkî bû li ser Mezlûm Kobanê hat. Yani hevdîtin li ser çê bû, guftugo li ser çê bû lê di xal û bendên wê hevdîtina hanê de yani ku ya bi qesedê heta roja îro li ser erê nekiriye yanî û derbasbûna wê nav hevdîtina bi Tirka re yanî bi Dotan re ew ê ne jî tu encam neda ji ber Amerîka nikarî aloziya hanê de astengî kirine bi rastî yanî ya wê dev ji qesedê birin ev dev Tirka birin ew jî naxwazin ki her du hevalbendên xwe ji îro yanî nikarîbûn Di navbera wana de bêrê ketina hanê li dar xînê ya bê damezrandinê eger çi raya vegere û her du bimînin di holê de dimînin hevalbendên Emrîkayê. Ji ber wilo jî Doktor, di nerîna min nizanim de yanî wê Emrîkî li ser hemû ez weke diplomasî pêşkêşkar dengê te ji binî ne bi zirayî dikim doktor yanî niha nizanim te çi got dixwazim hevkarê min li kontrolê careke din peywendiyê bi te re bikin kêşeyê çareser bikin em ê li stûdyoyê jî mêvendariya mamosta Rojhat amade kiriye mamosta Rojhat yanî pêşniyarên Amerîka yek ji wan ya yekem pêşniyar bû. Ku ew navên Qesedê ku Tirkiye ji wanekê din re heta dûr bikevin ya dî hebûna pêkhateya Ereb di rêveberiya ku niha PYD'ê bi rêve dibin. Her wiha Tirkiye û Amerîka hemahengiyê bikin ta ku hejmûna Êranê li wê deverê bi giştî nemêne. Bi nerîna te yanî Tirkiye wê bi vanakê daxwazên Tirkiye çi ne û pêşniyarên Amerîka li hember hev eger tu bigirê Tirkiye bi va pêşniyara razî bibê ji ber Amerîka yanî gotiye jî eger Tirkiye razî bê min serê hêva werê min dest jî pê bikin. Xinarê bi cîkirinê de. Nerîna te pêşniyarên Amerîkaya pêşkêş kirine ji hêrazîbûna Tirkiye ne û armanca wê jê çi ne? Niha pêşniyarên Amerîka di rojevê de ye. Em dibihîzin, em dibînin çi cûre pêşniyar jî hatine kirin. Lê Tirkiyê ne ev qonaxa dawî de biryar daye ku êriş bibe ser Rojavayê Kurdistan. Eve çend sal in ku Tirkiye ji xwe re kiriye bername, ji xwe re kiriye armanc ku îdareyekî ku bi destê Kurdan tê birêvebirin li wê derê nemîne. Yan jî zurufekî li wê derê pêk were ku bi wî zurufê Tirkiye razî bibe. Ji bona ku Tirkiye bê rawestandin Çendîn car e ne tenê Amerîka, Rûsya jî pêşniyara dike. Îran jî pêşniyarên wê hene. Niha pêşniyarên Amerîkî ji hemû aliyan zêdetir tê minaqaşekirin. Amerîka van pêşniyaran haniye ku Tirkiye dev ji vî operasyona bêjeyî berda. Pêşniyarên Amerîka çi ne? Tirkiye dibêje li wê derê Kesayet hene ku pêwendiyên wan bi hêzên terorê hene. Ew kes divê li wê derê nemînin ji ber ku ew li ser Tirkiyê metirsîdar in, xeterekî teşkîl dikin. Yanî wate mamosta Rojhat vê dixwazim bidê xuyakirin. Ev pêşniyara Amerîka yek ji daxwazên Tirkiyeyê jî bi esil? Nexêr. Nexêr. Amerîka pêşniyarê Amerîka ew e dibêje madem tu li vê derê Ji îdareyê vê derê narehetî û tu di wî qenaetê de yî ku serpereştiya vî îdareyê li nav qews hêzên teror, kesayetên terorî terorê dikin, em hazir in hinek gorankariyana li vê derê bikin. Belê. Hinek kesana ji karê îdareyê dûr bixin, hinek kesayetên ereb, şexsiyetên ereb dayêne ser wî îdareyê ku hûn pê razî bibin. Lê Tirkiye hê razîbûna xwe nahaniye ziman. Tirkiye biryar daye bê layê kem bê layê kem wê hêrişekî bibe ser Kobanî. Armanca Tirkiyê Minbic e, Tel Rifat e û Kobanî ye bi taybetî Kobanî ye ji ber ku tenê bi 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 dagirkirina Kobanî dikare xetekî bo xwe dirust bike. Minbic bo wî ne şert e, Tel Rifat bo wî ne şert e lê Kobanî gelek şert e. Xeternakê herî herî mezin Kobanî ye. Ji bona wê yekê ez ne di wî qenaetê de me Tirkiye wê bi wan pêşneyarên Amerîkayê razî bibe. Lê ev nayê wî vateyê ku Tirkiye wan pêşneyaran qebûl neke ser de jî operasyona bêjeyî li dar bixe. Ew jî ne şert e. Dibe ku raweste. Ji ber ku Ne tenê Amerîka, Rûsya jî dijî hêrişê operasyonên bêjeyê Tirkiyê ne. Niha li vê derê Tirkiye ji aliyekî prosedurekî dixwaze dest pê bike li gel rejîmê, prosedurekî normalîzekirina rewşa wan. Ji aliyê din Tirkiye dixwaze Minbic, Tel Rifat dagir bike yan bê kêmayî hêzên ku alîkariya wana dike wana li wê derê cêbecî bike. Ev tê wî vateyê yanî Îdlibekî duyem yanî Efrînekî duyem. Rûsya bi vî tiştî razî nabe. Ne tenê Amerîka, Rûsya jî. Mamosta Roj ez bême ser pêşniyarên Rûsya ji ber Rûsya gorî ku hatiye ragihandin Rûsya ji wê tenazulê bike li hember Ukrayna dê me wê taybet şirove bikin. Doktor dubare ber xwe bimencem te dem baş pirsa me bû yek ji pêşniyarên Amerîka ew e ku hebûna pêkhateya Ereb di rêveberiya ku niha heye de zêde bike. Gelo ev pêşniyara Amerîka Her du mêvanê min li gorî ku dane xuyakirin, mamosta Rojhat û mamosta Mistefa jî dibêjin, pêşniyarên Amerîka ne li gor daxwazê Tirkiye ne. Ev pêşniyara ku kirî zêdekirina pêkhateya Ereb li di rêveberiyê de. Armanca Amerîka jê çi ye û Tirkiye wê pê razî be yan na? Yanî bi rastî ev tiştek hene ku hûn tînin ser ziman û pêkhateyên Ereb zêde bikin di rêveberiya xweser de hetanî roj ev nebûye şert û merceke Tirkiyê yanî ji bo ku ev şerayê raweste. Ev xaleke ji wan xalên ge rêveberiyeke nû bê damezrandin û li ser bê xebitandin. Lê ne ewa ya ew şert û mercên sereke yên ge aneka bûyî nakokî di navbera Amerîkiya û Tirka de ya di navbera Tirka û rêveberiya xweser de û Qesedê de hetanê yanî karibin bigihên rêkeftinekê. Di nerê name de evaya yek ji wan xalên ge gengeşe li ser çêbûye ev rêveberiyek nû bê damezrandin û anaka bi xwe jî yanî Qesedê dest pê kirî yanî rêveberiya xwe anaka nû dike û kesên akademîsyan derbas ne kesê serbixwe derbasî hundirê rêveberiye dikin û dixwazin ewana jî bibin endamê vê rêveberiya hanê lê yanî guhertina rêveberiyê gelo wê Tirkî razî bike ji bo ge ew şeraya bi dawî bê di nerînan bidin na yanî ez dibêjim yanî û ev aya tiştekî ez dibêjim bêgumanî jî yanî ne nakokiyên di navbera Tirka û Qesedê de li ser rêveberiyên û ev rêveberî bi çi şêwazî birêve diçe ya ev rêveberî karê xwe çawa dike û çilo dike û çi pîlanê wê hene çîrok ne li vê dike çîrok anaka deverek heye di bin kontrola Qesedê de ye Amerîkî wêna jî qebûl nakin dema ku Tirk wêna qebûl nakin û dibînin ku Qesedê hêzeke terorîst e ewaya dibe pirsgirêka sereke giganeka gengeşe li ser dibe ku karibin pev re bigihên rêkeftinekê ji ber yek ji Daxwazên Tirka ke Qesedê dûrî sînor keve 32 kîlometre yanî çîroka me bû çîroka ev Qesedê û kontrolkirina wêna ji sînorê Tirkiyê re û kontrolkirina wêna ji Rojavayê Kurdistanê re nemayî li ser rêveberiya xweser lê ev yek ji xwestekên Qesedê bû bi rastî ne yê Tirka bû yanî Qesedê dibêjî ke em vekişin ji sînor 35 kîlometre lê divê rêveberî di cihê xwe bimînin divê esayîş di cihê xwe bimînin Yanî divê ev rêveberiya ku hatiye avakirin divê devera hanê de bi rêk û pêk karê xwe berdewam bike. Esayîşên hanê di devera xwe bimînin û neyên guhertin re neyên rakirin. Yanî Qesedê dibêje çênabe ku em derkevin ji sînor û sibê hêzeke jê milîsên bi ser Tirkiyeyê ve derbasî sînor bibin ya guhertineke demografî di vê devera me de. Ne Sûrî yanî tu dibêjî pêkhatên Ereb ev pêkhatên dermay serê Kanî û Efrînê bû ne Sûrî ne yanî kesên Îgor in kesên Çeçanî kesên ji dewletin di anîn û kirine vê devera hanê de yanî guhertineke demografî di devera me çê dikin feyek ji xwestekên Qesedê dema ku em vekişin 32 kîlometra ji sînor divê rêveberî cihê xwe de bimîne ev ya jî di aneka êm em dibêjin li gor dîplomasiyeke tê şopandin yanî. Ge ev şert û mercên Tirka ge sivik bibin li ser rêveberiya li ser Qesedê, ez dibêjim ê Qesedê qebûl bike wê vekşi 32 kîlometrayê sînor. Lê hetanî aneka yanî xwestekên Tirka ewana yanî wek tiştêkî ji dixwazin divê bê devera hanê vala bikin, divê 4 milyonê penaberên koçberên li Tirkiyê wa nede. Ji xwe ev tiştana nayên qebûlkirin û rêverî têk veçe û Tirkiye bibe destê xwe deyne ser bîrên petrolê, ser nift û gazê û ser karebê û ser avê. Yanî ev Tirkiye doz dike herfandin û hilwişandina rêveberiyê ye, ne guhertina rêveberiyê ye. Baş e Doktor Murad Mîna. Mamoste Mustafa dubare ber xwe cem te ez bêm ser pêşniyarên Tirkiye li vê derê. Tirkiye yanî yek ji pêşniyarê wê, mercên wê, daxwazên wê her çi nav lê tê kirin. Bije beriya ku ew hizrê ango bîr li pêşniyarên Amerîka bikin divê kontrola qesede li ser bîrên petrolê nemînê. Yanî di vir de Amerîka beriya hemû tiştekî wê bi vê daxwaza Tirkiye razî bê. Yanî Amerîka jî li hember ev daxwazên ku em Tirkiye kirine Amerîka garantore ji wê deverê re Amerîka rêkeftina sala 2019 imze kiriye. Gelo ev daxwazên di wê çarçoveya wê rêkeftinê de ne Amerîka wê bi vê pêşniyara Tirkiye razî bê yan ne? Bawerim na. Tirkî razî nabe li tiştekî ji ber ku yanî em tiştan wînin bîra xwe. Niha tiştê li Efrînê çêbû, li Serê Kanê û li Girê Spî çêbû gelo yanî îdarakî Kurdî lê ma? Çima teslîma Encûmena Nîştîmanî Kurdî nebû meselen wek nemûne ez dibêjim. Çima yanî çekdarên girêdayî Tirkî û Tirk bi xwe û perê Tirkî û elema Tirkî û hemû tiştê Tirkî li wir bikar tên, tiştekî Sûrî lê namînê. Bi qenaetê min armanca Tirkî sereke bi Doktor Ferîd jî amaje pê kir, ez jî wiha dibêjim yanî a sereke li cem Tirkiyê têkçûna rêveberîkî ku tê naskirin ya Kurdî ye. Tirk naxwazin îdarakî siyasî Yanî weko weko yanî pêşniyarê ku tên îro ser ziman ino wê ereba tevî bîtir bikin tevlî rêveberê û yanî ji bo Tirkî razî bibin bi qenaetê min bingehê siyasî Kurdî ye. Ew herêm herêmekî Kurdî ye. Tirk razî nabe tevî ku PYD qesed rojeke fişekek malê Tirkê ve neavîtê. Ew jina ku li Stenbolê peqîn çêkirî, ew jina han jê derket DAIŞ'î ye. Yanî belkî girêdaye bi wan, belkî îstîxbaratê Tirkî ji xwe re tedbîre kirin ji bo yanî bihanakê têxin destê xwe ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikin. Bawer im yanî projeyê Tirkiyê têkçûna pirsa Kurdî ye ne tiştekî dîn e. Ji bo wa ez bêjim. Yanî Tirk qebûl nake îro yanî yanî çi hema tiştekî girêdayî be bi wed'ê Kurdî ve û îdarakî Kurdî ve yanî bîrê pîtrolê bin destê we de niha Emrîkî yanî em em wek we ana danî ser ziman. Gelo Tirkî yanî dixwaze yanî ew pîtrol ne li bin destê rêveberiya xweser be baş e li bin destê kê be? Teslîmî rejîm bibe ya Emrîkî mana Emrîkî li wir in. Rejîm jî nikare were. Emrîkî dewletekî ji derve hatiye yanî îro li nav Kurda ye ji bo dijê DAIŞ. Wê were îdara wa bîrê pîtrolê bike yanî ne qenaetê min e yanî tişt ne ne meqûl in mentiq tê de nîne. Fe ez dibêjim tiştê ku Tirkî dike teban serêşiyekî mezin e ji bo Kurdan re. Tu rengekî wilo heta rojê îro jî em bêjin em ji wê êrîşê xelas bûne nîne tevî ku na bi qenaetê me hatê rawestandin ji ber helwesta Emrîkî xurt e dijî vê meselê û Rûsî nerazî ne. Na ev herêm bawer im yanî Heko kişandin 32 kîlo ew 35 kîlometr jê bê kişandin teslîmî cîhetkî Kurdî bibe wek encûmen pêşmergê roj biçin ser sînor ji bo ku yanî ew hiceta Tirkê nemîne va qese dûr ketiye. Ê Tirkî tiştekî qebûl nake. Tirkî dixwaze ev ev cîhanê hilweşe û çekdarên têva girêdayî wek Başe Serêkanî mamosta û Mustafa Efrîn û li vê derê Girê yani Spî vê derê wê halet Qesede serê bi Kurdan xwe be. mamosta Mustafa Qesede bi xwe li ser rêkeftinekê imze kiriye sala 2019 hin ku ew ê ji wê deverê vekişê. Yani rêkeftinek di vê Deqê derbarê ew de heye. rêkeftin Amerîka û Rûsya her du garantor in. Yani sibe Amerîka û Rûsya pişta xwe ji dan alîkî garantoriya xwe rakirin Tirkiye yani sahel pêşiya Tirkiye tê balekirin ku êrîş bike. Belê, belê tebîî yanî ku her du alî xwe ji vê meselê bikişînin na ew rêkeftin nabêne Amerîkan û Tirkan de çêbê. Yanî ez temamen pê nizanim ew rêkeftin hatiye cem yanî îdara Qesedê yan rêveberiya xweser wan jî li ser îmze kirî ya na ez pê nizanim. Bes ez zanim nabêne Amerîkan û Tirkan de çêbê. Piştî wê jî yek nabêne Rûsan û Tirkan de çêbê. Na li vir yanî yanî em hinekî hinekî bi maqûliyet yek deng bike. Gelo yanî hedefa Tirkiyê ino Qesed dûrî sînor bikeve yan yan bi xwe dixwaze têkeve Herêma Kurdistanê û û çekdarên xwe derbas bike. Heko kê çekdaran derbas bike bi qenaetê min yanî projeya Tirkî zelal dibe tê naskirin. Armancek sereke jê re heye têkçûna wet'ê Kurd û pirsa Kurd û wet'ê Kurd qir û xerabe bike. Xeyrî wê nîne. Fe ez bêm li vê de yanî nema mewdû dibe yanî Qesed hinekî li paş here ya li paş neçe. Na Qesed va ez eşkere dibêjim. Sedê caran me rexne li Qesedê kirê, li pkk kirê, li PYD kirê, em ji îdara wan ne razî ne, em ji siyaseta wan ne razî lê ez dibêjim eşkere jî Fişekek ji aliyê wan bi aliyê Tirkan ve carekê neçûye ku Tirk bêje ez di xeterê de me va êrîşî ser min dibe. Îzen yanî projeya Tirkê tiştekî dî ye bi qenaetê min. Baş e mamoste Mustafa. Mamoste Rojhat vê dirê min bên yanî Tirkiye di şert û mercê xwe de jî nîvgev têne xwendin. Ji ber vê jê divê qesede ji Til Rifetê Minbicê Kobanê werê derxistin. Nek bes dûrkirin, derxistin jî yanî gotina derxistin bi kar têne bi yek. Ya duê jî yanî weke Amerîka hoşdarî kiriye Amerîka dibêje ew demê me ji we re destnîşan kirî ku em êrîş nekin, dirêj nakin. Alternatîvê dûrxistina qesedê ji Sînûr eger dûr nekeve her operasyona leşkeriya bejayî ya. Vir de niha yanî pirsa girîng ew e Tirkiye bi vê razîbûna Amerîka karê vê gefê bi cî bike ji ber ku dê xuya kirin eger Amerîka razî be yan razî nebe operasyona bejayî encam bide. Bêguman Tirkiye vala nasekine lê bi gor qenaeta min û xwendina min vê carê hêzên Mutefîkên Kurda ku serkêşiya wî Amerîka dike, ew jî wisa seyrê Tirkiyê nakin ku çawa Tirkiyê wan tişta li Efrînê hanî ser miletê Kurd, li serê Kaniyê çi hanî serê miletê Kurd, li Girê Spî çi hanî serê miletê Kurd, kes hêdî temaşe nake, seyr nake Tirk çawa bi van karana van bernamene wê pêk bîne. Ji ber ku weka we gava berê jî erz kir, Peymanekê hatibû çêkirin, girêbestekê hatibû çêkirin. Amerîka bi xwe jî çira kesk ji bo wana lê dabû. Ew peymana li navbera Rûsya û Tirkiyê de hatibû çêkirin ku hêzên Qesedê ji hidûd dûr kevin. Ew derên ku Qesedê ji wê dûr dikeve divê ji aliyê Rûsya û hêzên Tirkiyê bihatana kontrolkirin. Lê Tirkiyê wî nekir. Tirkî hêzên çekdar hanî danî wê derê. Tirkî çû ereban hanî wê derê ku kurda ji wê derê dûr xin. Kurdan li wê derê dûr xistin. Kurd li wê derê koçber bûn. Niha kes tehemûla zirûfekî bi vî hawayî nû nake. Yanî dibe ku Tirkiyê kurda biêşînin, dibe ku Tirkiyê piçekî were pêş. Lê ez ne di wî qenaetê de me ku bikaribe di armanca xwe de serketî bimîne. Yanî di vir de Mamoste Rojhat, yanî Tirkiye dixwaze heman ezmûna Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî li Kobanê, Minbicê û Til Rifat dubare bike, bi taybetî Kobanê. Bazar xuya ye, wisa ye. Tirkiye wê biçe Kobanê bo çî? Tirkiye wê biçe Minbic bo çî? Ji nuha ve ji xwe pêş artêşa Tirkiyê hêzên çekdar ku Tirkiye alîkariyê wana dike, wana li pêşiyê dane. Wê ew bikevine Minbicî, Til Rifat û Kobaniyê. Leşkerê Tirk nakeve wê derê. Ew hêzana wê bikevin. Ew tiştên ku li Efrînê kirin, li Îdlibê dikin, li Serê Kanî, Girê Spî dikin, wê heman tiştî li wê derê bikin. Kes tehemula vî zurufê nake. Yanî Amerîka rê nade ew senaryo dubare bike. Ne di wî qenaetê de ne ji ber ku ji ber ku Weka weka Kak Mustafa jî gotî, bi dilê me be, bi dilê me nebe, îdareyekî kurdî li wê derê heye. Ev îdare li seranserê Sûriyê. Cihekî herî herî ku îstiqrar tê de heye îdare bike. Em nikarin Rojavayê Kurdistanê bi Îdlibê muqayese bikin, em nikarin bi Efrînê muqayese bikin, em nikarin bi Der'a muqayese bikin, Heleb û Şam muqayese bikin. Li wan derane hemû her roj qetlîam çêdibin, xelk tê revandin. Zarokên Kurdayî çar pênc salî direvînin organên wana derdixin dibine Tirkiyê difiroşin. Li Rojavayê Kurdistanê tiştekî wisa tune ye. Dinya vî tiştî dibîne. Kem jî bibe îstiqrar heye vê derê. Ji bona wê yekê dinya rê nade ku ew cihên ku îstiqrar tê de tune ye berfirawantir bibe. Baş. Doktor ez ê bêm ser pêşniyara Rûsya li gorî ku Tirkiye ragihandiye. Yanî bêguman ev ragihandin berpirsiyarekî Tirkî taybet dabû kanala El Cezîre yanî ev xal hemû eşkere kirine. Dibêje Tirk Rûsya li hember tenazul an ku helwêsta Tirkiye derbarê pêşveçûnên Ukrayna wê li Sûriyê tenazulê bike. Ev yek ya duê jî Rûsya wê ji Minbicê Til Rifetê û Kobanê vekişê ta ku bi asanî operasyona leşkerî ya Tirkî were encamdan. Operasyona leşkerî ya bejayî bêguman. Zane yani Rusya baş piştgiriya Tirkiye dike di vî şerê hanê de dema dawî de yani hat xuyanê kirin Rusya dixwaze her tiştekî ji Tirkiye re amade bike û hazir bike û li ber deynê ji bo ke dev şerên Rusya berde ya dev şerên Ukrayna berde yani Rusya duzanê dronê gildin Ukrayna ji aliyê Tirka ve û dua dronê hanê yani Ukrayna karî bû zoriya Rusya bibin di şerê vê dawiyê yani lê li gor me yani li cem me anaka ke em bêjin eno tiştekî navdewletî heye têkiliyên navdewletî hene yan berjewendiyên navdewletî navbera Rusa û Tirka de hene û ne ger wê asta stratejî ji ber ku Tirkiye di NATO jî yanî girêdayî bi Amerîkaya ve yanî têkiliyên navbera Amerîkaya û Tirka de ew têkiliyên stratejî ne anaka di nava û Rûsya de ne ger wê asta hanê lê Rûs dixwaze ku Tirkiye bikişîne aliyê xwe û hetanî Qesedê jî têke hemêza xwe de ji bo ku karibe berjewendiyê xwe di Sûriyê de jî him pêk bîne û di Ukrayna de jî pêk bîne hetanî anaka dîsa jî Rûsya nikarîbû wana yani bike destkeftiyên xwe danûstandinê li Qamişlo çêbûn yani hatina Alexander Çayko hatina wîna Qamişlo û hevdîtinê wîna bi Mezlûm Kobanê re û serkirdayên Qesedê re têk veçûn tu encam nedan yani tiştê ku Rûsa ji Qesedê dixwest ku vekeşin ji sînor li gor rêkeftina 2019 dema dagirkirina serê Kaniyê û ew ya jî dibêjî yani vekişandina Qesedê ji sînor lê Tiştê di êgê yanî hetanî roja îro li heva çê nebûye piştî vekişandina Qesedê ji sînor e. Gelo ev devera hanê wê kî ca wêna birêve bibe, wê kî têke bi şûna wana de, wê çawa ev bajar û bajarokên Kurda wê kî wana yanî kontrol bike. Di destpêkê de yanî destpêşxeriya Rûsa digotin berembe hêzên rejîmê têkevnê de yanî Cêşa Sûrî pê têkeve. Gund û bajarên Kurda di seranserên sînor ji Dêrikê ji ser ava mezin hetanî Efrînê û nehat qebûlkirin ji ber yanî tiştê ki Qesedê dixwest dema ku ertêşa Sûriyê jî têkeve sînor de lê wê destê xwe daneyne ser bajar û bajarokên Kurda yanî wê bimîne hêzeke berevaniyê di sînor de ji bilî wênan çêna bi destwerdaneke wêna di hundirê bajarên Kurda de hebe nehat qebûlkirin ji aliyên Qesedê û ne ji aliyê rejîmê jî. Yani em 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 yekser bêjin rejîmê jî ev qebûl nekir got ez nayêm yani di ber we de berevanîkê nakim dema ku ez devera Kurdî nekim bin kontrola xwe de. Di hevdîtinên dawî de yani ev her çend rojên borî de piştî ku çay ku dîsa vegeriya Qamişlo û hevdîtinên wîna serkirdayên Qesedê çêbû weke destpêşxeriyek kenû yani guhertineke di vê projeya hanê de ji bilî ku Ertêşa rejîmê derbasî sînor bibe beraqe feyleqa 50 a bi ser Rûsa ve û ya ev tabûr û milîsên bi ser Rûsa ve yani ewana têkevin sînor dîsa jî nehat qebûlkirin ji aliyên hêzên Qesedê ve. Yani hetanê roja îro xweşik tê xuyanî kirin ku Rûs piştgiriya Tirka dikin û Rûs dixwazin ku Qesedê sînor derxin ji bo ku Tirka razî bikin. Lê mixabin yani ev tiştana jî yani çawa tê wek tiştekî yani Kurd tên xapandin bivêna. Yanî Rûsa êgê yanî me digot ku rojek ji rojan alîkarî hebe ji bo miletên Kurda ve ji aliyê Rûsa ve be. Ana ka em dinarin ku Rûs bazareke li ser Kurda dikin ev tiştekî cem xabiniyê ye bi rastî û dixwazin bêhtir berjewendiyên Tirka bidin pêş. Yanî daya dawî kê pirsa Kurdî têk ve herin. Dixwazim vê derê ser wê çendê jî rawestim. Yanî ev hemû pêşniyarên bo Qesedê hatine kirin, Qesedê heta niha çi ji aliyê Rûsya ve bê çi ji aliyê Amerîka ve bê Mamoste Mistefa red kirine. Yanî û di heman demê de Mezlûm Ebdê beriya demekê helgir destpêka operasyona asmanî ya Tirkiye bang li rijêma Esed kir ku werê berevaniyê di ber navçeyên sînorî de bike rûbirûyê Tirkiye bê. Rijêma Esed pê razî nebû. Careke dî ew bang vekişand. Yanî beriya her du roja deh bû eger ne şaş bim. Digot ez dixwazim herime Şamê li wê dê gotûbêj bikim. Yanî banga kiribû ku here Şamê jî. Yanî ev rêhane qesede li ser rijêma Esed dike heta çi radeyekê wê navçeyê biparêzê. Di heman demê de şert û mercên qesede hene û rijêma Esed bi şert û merca razî nebe. Rêhana wê li ser çi ye? Belê Bawerim li pêş Qesedê nîne wextê ku li hemû cîgan wez'ê wê nexweş be, ji alîkî ve Tirk bixwazin êrîş bikin, ji alî helwesta Rûsan ne gelek baş e û doh jî wa Lavrov deng dike li ser wez'ê Kurdî û em dijî parçebûnekê ne û em dijî kiyanekî Kurdî ne û Û divê herin pêwendê xwe li gel rejîm xurt bikin û herin cem rejîm û çîroka xwe li wir bi rejîm re çareser bikin. Yanî îşek heye, Emrîkî jî alî dî va ez feqet li ser vê tenê hinkî disekinim. Ez carna dibêjim yanî çiqa mero îşaretê siyasî karibe bixwîne yanî ez wa tê digim. No berjewendê Emrîka li gel Kurda heye ji ji hemû aliyê dîn bîtir. Gerek Emrîkî hinekî cedîtir bin di meselê Kurdî de. Gor tiştê ku van di sê rojê talê hinkî têne naskirin, mero wilo jî tê dike. No helwesta Emrîkî hinekî xurttirî çend rojê berê berê bû. Yanî ji duh û îro ve xurttir dengê wan bilind dibe dijî Tirkan û êrîşekî Tirkî. Nizanim ez dibînim yanî Qesed rê li pêş wê girtiye. Heku rejîm tiştekî nede bê bê sebeb jî xwe teslîmî rejîm bike ew jî ne helek e. Yanî piştî ku yanî wez'ek îro tê naskirin rêveberîk heye ez bêm yanî ne rejîma Beşar Esed qebûl dike û ji alîkî Tirk jî pirêsa wê xurttir dibe roj bi roj ser Rojava. Yanî Qesed ez nabînim wê rejîm di vî zerfê ha de ku hinekî li mesleha rejîm jî hatiye pirêsên ku li ser yanî Qesedê tê rejîm jî dikare ji xwe re jê îstîfade bike ku tişkî nede yanî ne Qesedê ne Kurdan. Baş e yanî ev rejîmê ev rejîmê Sûrî ku rojekê tenê hema daxuyaniyek siyasî neda ino Kurd li nav me hene Wextê dibêje yanî wek efrad, wek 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 hinek kesên Kurd hene. Ne wek miletek ser xaka xwe ye. Baş e bira daxuyaniyek siyasî ji aliyê rejîm derkeve bêje miletek heye li ser erdê Sûriyê navê wan Kurd e, mafê wan wê parastî bin. Tiştek ji vî alî hebe ku yanî yanî ez û tu û her kesekî din bêje wela rejîm Muhtemel e mero biçe pê re yanî danûstandeneke bike belkî em bikaribin bikin tiştekî ji bo Kurda. La em bixabin ew jî nîne. Ucar bi qesed bi qenaetê min di rojê îro de li pêş wê nemaye bi xurtî xeyrî ku pêwendiyê xwe li gel Emrîka xurttir bikin. Emrîkî wek min got bi qenaetê min wek îşaretê ez ji xwe re jî fêm dikim Emrîkî berjewendiyên gel Kurdan hene. Emrîkî zû bi zû Heta nekeve tengayekî zêde zêde wê rê nede Tirkan ku êrîşekî bejayî li ser Rojavayê Kurdistan pêk were. Mumkîn e li aliyê Şehba Mumij yanî Rûs her wê xwe jê bikişîne rê ji wan re veke. Mumkîn e Emrîkî çavê xwe li wir bigirin. Bes Kobanî gelek girîng e ji bo Emrîkî. Dewrekê Emrîkiyan jî di di rezgarkirina Kobanê de hebû wextê DAIŞ. Yanî Serok Obama wê çaxê min lê gudarî kirî dibêje Kobanî wê nekeve. Kobanî nekeve Tirkan muqabilî wê digot Kobanî wê bikeve. Fe ez bêm yanî hinek tiştine siyasî hene hinekî mualecak nuh jê re lazim e. Nêrînekî nuh di wa pêwendî ku li gel Emrîka û derê din ku qese dike. Divê hinek yanî xurtbûn di helwestê de hebe ku karibe vê qonaxa ku îro bi ser wan ve hatî derbas bibe ku serê Kurdan ve tê bi rastî. Ne ji bo Qesedê ye, wez'ê Kurd xerabe dibe. Ez dibêjim heko Tirk yanî ne ji bo ku wez'ê Kurd têk biçe, bira berîgî çareserîk siyasî ji pirsa Kurd li Bakur bike. Yani wextê ku li Bakur nake, eleqa li her derê dîn bibûre bes ez vê îşaretê jî bidim. Îro Tirk yanî wextê xwe germ kirine ez vê warê ez dibêjim ew difikirin li Îranê hundirê Îranê xwepêşandanê çêdibin yanî yanî gelek kesên şîrovekar û kesên siyasî wilo tê dikin û rejîma Îranê wê têk biçe. Wextê têk biçe wezekî taybet ji Kurdan re heye. Ê li wir hebe û li başûr heye û li rojava berê heye Tirkî yanî rê li pêş va mesela digire ji niha ve dixwaze alîkî xera bike. Baş e mamoste Mistefa. Pirseke me dixwazim arastî her sê mêvanê xwe bikim. Mamoste Rojhat vê dirê li gorî pêşveçûnan çi ser erdê çi pêşveçûnên siyasî çi pêşveçûnên hevkêşan berjewendiyan sînaryoya pêşbînîkirî Derbarê navçeyên bin destê Qesedê de û êrîşa Tirkiyeyê çi sînaryoyê herî nêzîk e û eger kiriye? Niha li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de du cephe ne. Belê. Cepheyekî de Rûsya û Tirkiye û Îran e. Ev cephe cepheyekî stratejîkî nîne, hevalbendîkî rasteqîne nîne. Li ser bingeha dijminatiya Kurda hatiye çêkirin ev cephe. Ji alî din serpereştiya wî cepheyekî din Amerîka û hevalbend mutefîkên wî dikin û Kurd jî niha li wê derê ciyê xwe girtine. Ev e hevalbendiyekî stratejîkî ye. Amerîka û welatên din zû bi zû dev ji vî stratejî bernedin bernadin ji ber ku sebebê wan hene. Niha li wê derê ne li beramberî hêzê radîkal wek DAIŞ şer bikin ku tiştekî xeternakî wisa nemîne di Rojhilata Navînê de. Amerîka û hevalbendên wan li Afganistanê nêzîkî 20 30 sal man li wê derê şerê El Qaîde û radîkalîzmê kirin. Bi serketî nebûn. Bi trîlyona parê wan çû. Bi deh hezaran leşkerên wan hatine kuştin. Dîsa jî serketî nebûn. Niha Amerîka û welatên din ên NATO hevalên wan ku îro li Rojavayê Kurdistanê dane û li Başûrê Kurdistanê dane, yek neferê wana jî belkî nehatiye kuştin û bi alîkariya Kurda, bi hevpeymaniya Kurda pişta DAIŞ'ê şikandine di maweyekî gelekî gelekî kurt de û bê mesref. Ev stratejiya wê berdewam bike. Pêwîstiya wana heye. Pêwîstiya me bi hevdû re heye. Em dikarin hevalbendiya hevdû bikin. Hevalbendiya NATO'yê li gel Tirkiyeyê faşil derket, ser neket. Û ev wisa berdewam nake. Di Rojhilata Navînê de stratejiyekî nû tê avakirin û di nav vî stratejiyê de Kurd ciyê xwe girtine. Loma ez dibêjim zû bi zû Kurd wê li beramberê hêrişên Tirkiyeyê winda nekin. Baş. Mamoste Doktor Ferîd heman pirs tu çi pêşbînî dikî li gorî pêşveçûnên ku niha hene? Pirsa te xweş negirt. Li gorî pêşveçûnan û hevkêşên siyasî û guhartinên ser erdê tu çi pêşbînî dikî sînaryoya herî agirkirî ji derbarê êrîşa Tirkiye ser navçeyên bi destê Qesedê de çi ye? Yani bi rastî hetanî ana derfet ji Tirkar ve nebû yani erêkirineke navdewletî çê nebû ki êrîşek vejî li bînin ser Rojava û ava tiştekî yani ji Kurdan re tiştekî baş e yani tiştekî anaka Türk nikarin êrîşeke çêkin ji ber neerêkirineke Emerîkî li ser e yani bi rastî Emerîkî red dikin bi şêwazekî tunde yani anaka hatî xuyanîkirin ji hemû ragihandinên wana Emerîkî Yanî di rûyên vê êrişanê disekinin. Gerek Kurd karibin vê helwesta Amerîkî ji xwe bi kar bînin. Wek mamoste jî got yanî anaka ji ber girê hatine girtin û ti xeyalat li pêşiya Qesedê nemane. Yanî Qesedê di guftûgoya xwe de bi rejîmê re têk ve çû tu encam nedan û Rûs jî eşkere kirin yanî û alîkar Tirka dikin. Hetanî ana Tirka re xurt bikin. Di wêna tenê di wê kare bi tiştekî bike û ji bilî wilo jî yanî. Du rê pêşa ENKSê Qesedê mane. Yek jê ya wê danûstandinê xwe yê diplomasî wê gur bike ku karibe ya danê birên diplomasî re bike çareserkirineke ji van yanî ji van gefên ku Tirk li me dixwin û ji alîkî divê jî dibîne ku berevanî kê be ku dema ku êrîş çêbû berevanî çêbibe yanî ana ji pêş vî bilî vana li pêşa Qesedê tiştek nemayî û di yanî li gor tê xuyanîkirin û yanî li gor îşaretê ke hene Tirk nema karin wî şerê pejî ke berfireh êrîşî Rojava bikin. Divê yanî ji îro pê ve erê ew ew şeraya wek em dibêjin ana rawestiyayî lê. Ev gefê Tirkiye hemû jî ti wateyek ji wan re nîne ji ber Amerîka rê nadê doktor. Yanî hetanê ana ka Amerîka rê neda. Yek Amerîka rê daba di nerîna min de wê Tirka êrîş kiriba. Lê Amerîka rê neda. Amerîka sivik kirî jê re bi drona bi yanî balfiran lê lê dixe yanî êrîşî hevênayî drona bi rastî yanî baş serkirdayên Qesedê êşandine. Lê ki şerekî be jî çêbibe wê wêranî û talanî wê gelek koçberî çêbibe. Amerîka heta niha wênan nahêle ki bibe û ez dibêjim yanî Amerîkî jî wê heta dawî jî nehêlin ki şerekî be jî çêbibe. Mamosta Mistefa tu çi pêşbînî dikî? Belê ez wek Doktor Ferîd dibêjim bi rastî Emrîkî helwesta wê xurt e. Emrîkî bi qenaetê min bi rengekî stratejî ji bo herêma navîn li cem wê tevkîr heye. Ji bo wa jî êrîşekî Tirkî hemû muadelatê siyasî li herêmê hemû têk diçin. Ev ji alîkî ji alî dîn koçbere koçbereyekî yanî fereh wê çêbibe. Yanî melayînê Kurdan kê ji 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 xaka xwe derkevin û eva jî Emrîkî wê nexweş lê binêrin ji ber Emrîkî îro bi hacetî Kurdan e, bi hacetî Qesedê ne, bi hacetî Pêşmerge ne, ji ber şerê dijê DAIŞ'ê û terorê li herêma navîn berdewam e. Bi qenaetê min zû zû jî bi dawî nayê. Emrîkî jî wilo dibînin ku wê bimînin û wê berdewamiya karê xwe bikin dijî terorê. Çi DAIŞ be çi xeyrî DAIŞ bin. Teror ne bes yanî weke Tirk ji xwe re dibêje. Teror rengekî dî ye. Ne weke Tirk dibêje. A Tirkan mesela têkçûna qediya Kurdî ye. Bi qenaetê min Emrîkî wê helwesta wê xurt be û wê nehêlin ti êrîş bi ez wan tê digim. Wê nehêlin ti êrîş ji niha heya demekî li ber çavê mero xwe ye wê şek nebe. Spas ji bo Mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn. Spas ji bo siyasetmedarê Kurd Rojhat Amedî ku bi me re bûn. Temaşevanê hêja spas bo jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.